Grava Kobrasi de deryaya Navaraz'da başûrê Nivgirava Anadolê, cihekê stratejîka de jeopolitîka Ewropa û Rojhilata Navîn de. Benderên wê reha jiyana milyonek û 220 hezar xelkê giravê jê Grîk, Yunanî û Tirk û pêkhatîn diye. Bazirganî û geşt û guzar ji derê serekeyê aboriyê wê ew pitir ji not ji sadê ji pêtiviyên jiyanê ji derve dikira. Lêberî her welatekî dî pêgirtiyê cizayên aborî bû li ser Rûsya dema dest bi dagirkirina Ukrayna kirî. Wê barên gemiyên nefta Rûsî li benderên xwe vala nekirin. Ev helwesta siyasiya hukumeta Komara Kobrisê nebû sedemên dûberekiyê di nivbera 10,000 Kobrisiyên bi Rages Rûs û Ukraynî de. Em ji bîr nekin hişta Kobris rê dide koalisyona nifnetewayî erd û ava wê bikar bîne di şerê tîrorê û komala Dewleta Îslamî Daişê de li Iraq û li Sûriyê. Ev pêtir wêneyê beşê başûrê Kobrisê, endama Yekîtiya Ewropîya. Lê ku behs were ser beşê Bakur, wêne henekê cuda ye. Ew herêma zêdetirî 313 hezar Kobrisiyên Tirk, xwe weka dewleteka serbixwe dide naskirin. Li sala 1974 artêşa Tirkiyê ew herêm dagîr kir û dehan sala hukumeta bi navê Komara Tirk a Bakurê Kobrisê li wir tê hilbijartin. Lê ew tim di bin sîbera hukumeta Enkerê de ya pêgirtiya biryarên wê yên siyasî û li jêr bandora pêşhatên wê yên aboriye. Ew karîgeriyê li ser her tiştî dike. Em nikarin tiştekî bikin. Turîst ji başûr tên, em xizmeta wan dikin. Em nikarin herin başûr. Em nikarin peran paşkev dikin. Em ketin jêr karîgeriya hukumeta Tirkiye û çi ji destê me nayê. Hêla navbir ku netewên Êgirtî di nêvbera Yûnanî û Tirkên Qubrisê de danî li sala 1963 ji bo rawestandina tundûtîjiyên olî û nijadiyên wî demî, piştî dagirkirina Bakur ji aliyê artêşa Tirkiyê ve li 1974 pêtir cih girt. Lê bi tenê Enkerê pênasînê bi komara Tirka Bakurê Qubrisê dike. Gelek ji xelkên her du komarên Qubrisê ku Nîqosya paytext jî dabeş kirine, hîvê dikin girava wan yekgirtî be. Li Bakurê Qubrisê jiyan xweş e. Ji aliyê keş û hewa, xelkê, xwarin û dîmenan ve. Ez ji vî welatî hez dikim, ji gel hez dikim. Aşkere ye ku pirsgirêkên siyasî hene. Ji ber rastiya ku em hîn dabeşkirî ne û Bakur ji aliyê Enqerê ve tê birêvebirin. Ev rastî te'elin. Hêvî û xewna min ew e ku ev rewş nemîne û Qubrisî bikaribin di vê gravê de bi hev re bijîn. Piştî 48 salên dagirkirina Bakurê giravê ji bo destkeftin aborî û ewlehiyê, ne bi tinê ewlehiya Tirkên Qubrisê belkû dewleta Tirkiya bixwe jî û gihaştina Rojhilata Deryaya Navîn bi aramî, niha hukumeta Recep Tayyip Erdogan çareseriya kêşe û pirsgirêkên gelên Qubrisê di du dewletên cuda û bi tenişthev re dibîne. Over the last 2 years, we have seen Erdogan take a radical break from this traditional. De du salên dawî de medît ku Erdogan bi şêweyekî radikal ji helwesta kevin paş de vegeriyaye. Nuha Erdogan û rayedarên Tirkên Qubrisê propagandayê ji bo çareseriya du dewletî dikin ku ne Yekîtiya Ewropa û ne jî Netewên Yekbûyî wê çareseriyê pesend dikin. Nuha vê arasteyê pêwendî bi jinû ve hilbijartina Erdogan ve heye. Ew rastî krîzên aborî tê, çunku çendê pevçûna Qubrisê dijwar be, bêtir dê piştevaniya li dora xwe di welê de zêde bike. Nayê veşartin ku krîza penaberan karteke tim di destê Tirkiye de. Hukumeta Qubrisê dibêje, tevaya penaberên li gir ava wan bi firokan ji Istanbulê digihne bajarên jêr dagîrkirina Tirkiyê û ji wir bi qaçaxî hêla vebir derbas dikin. Ew ji welatê wan re barek giran e. Nowadays, the migration issue in Cyprus is wan rojan pirsa koçberiyê li Qubrisê pirsgirêkek mezin e. Ji ber ku ew ji alî Tirkiye ve tê dirust kirin.
تشت تركيا بمدك هوفيتيه نها باشا روجا قالو يكيتيا عردي فيغر آفا خوادي شارستانيه كفنار ده ترازوع هيزين خوادي برجوانديو جداهين اوليو نجادين بكاتين ويدايا ليش عرزا باوردكن چند افروشا بشارو بهفشون لسر فيغر آفي دريج با چند ديار كرنا باشا روجا قالنوي ده سانتر با